Nisebîne ya Mêrdînê jinên cîhanê jinên Bakurê Kurdistanê ber vê sînorên Rojavayê meşiyan û hûn jî dibînin ku li hemberê me jî dîsa jinên bajarê Kamişlo kom bûne û ew ê dengê xwe ji vê derê bilind kin hemû dunyayê. Di çarçovê heştê Adarê roja jinên cîhanê li Bakurê Kurdistanê li navçeya Nisebîna Mêrdînê jinên ku ji çar parçeyê Kurdistanê û yên ji Ewropa hatin gihîştin hevdû. Jinên cîhanê ji bo jinên ku di şerra Kobanê de jiyana xwe winda kiribûn ber vî sînora Qamişloya Rojavayê Kurdistanê meşiyan. ev rojekî serkeftina jinayê roja azadiya jinayê ji ber ji tevahî cîhanê ji her çarparçeyê Kurdistanê wexta di eynî saetê de li eynî cî kom dibin wê çaxê em dizanin goreyxistina wan pêk tê nerînê wan dibin yek gavên bi azadiyê tên avêtin ev gavana wê bibin azadiya cîhanê tevahî carekî din em vê rojê li hemî jina bi taybet dayikên şehîda pîroz dikin. Heşte Adarê pîroz dikin li ser navê jinê Nisebînê em silavan rojavayê bişînin. Jin ji ber berxwedana Kobanê silav şandin jinên Kobanê û hêvî kirin ku heştê Adarê bibe sedema azadiya jinên cîhanê û bi taybetî jinên Kurd. İnşallah ev rojê hene bibin rojê azadî û serkeftinê ji hemû gelî re û biratiya gelara û hemû insanê li dinyayê dibêjin em insanên gerek destê xwe bidin hev û bi arişê bixwazin. Jinê me ê azadî re em pîroz dikin, em berxwedanê dixwazin, em azadiyê ji bo jina dixwazin, em azadî ji aşîtî ji bo nîva jina dixwazin. Wî jî berxwedana yê pêkê û yê pêjê û silav û rêj Kobanê re. Jin jiyan azadî. Meşa jinan li ber qeda sînor bi hinek çalakî û bi konsertên hunermendan berdewam kir. Sevda Kaplan, NRT Nisebîn.